Data û amarên şeş heyvên borî li seranserî parêzgeha Duhokê 383 rîdanê di hatoçoyê peyda bûyîne. Ji wana 41 kesa jiyana xwe ji dest daye, ji wan ji giyan ji dest dayî 14 kes xanim û afiret û regezê mê ne, 27 kes regezê nêr anku zelam in. Birîndarbûn li şeş heyvên borî di ev sale de 479 kes bûyîne. 117 regezê mê anku xanim, herwesa 362 regezê nêr anku zelam. Tomarkirina trompêla li seranserî parêzgeha Duhokê li şeş heyvên derbasbûrî 5397 bêjin trompêl hatine tomarkirin, 4399 taybet in, 822 bar hilgirin, kirê 27, çandin 123, bînasazî 26. Moleta şofêriyê li parêzgeha Duhokê li şeş heyvên derbasbûrî 6209 molet hatine çûyînkirin, dîsan dabeşkirine bo şofêr û pexşîn. Ji wana 3973 destirdanên taybet hatine parvekirin, xanim 1145 û zelam 2828. Yê giştî ev ê umûmî îcazet me yê destirdanê umûmî yê giştî 2154 bûn. Bînasazî 50 bûn û motorsikil 31 bûn.